Şerê HSD dijî DAIŞ'ê li rojhilatê Dêra Zorê kir ku bi hezaran xelkên sivîl li bajarokê Baxozê ser bi çemê Ferata Sûriyê birevin. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD jî korîdorekî aram ji wan re vekirin û piştre tedbîrên pêwîst bo ewlekarî û bicîkirina wan amade kirin da ku di demeke nêz de wan sivîlan veguhêzin kampên Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê. طبعا كما تشاهدون نحن الآن بمحاذاة بلدة الباغوز على مدى الأشهر الماضية كنا Wek hûn dibînin em niha ser sînorê bajarokê Baxoz in. Di mehên derbasbûyî de me digot DAIŞ sivîlan wek mertalên şer bi kar tîne. Lê medyayê bawerî nedikir. Ev 4-5 roj in nêzîka 4 heta 5000 sivîl ji hemû neteweyên ji Baxoz direvin. Komîteyên taybet navên zarok, jin û mêran û her wiha navên biyaniyan jî tomar dikin. Me hemû pêdiviyên lojîstîk û tenduristî ji wan re peyda kirine. Û piştre em ê wan veguhezin kampên Hol û Şedadî li Hesekê. Şervanên HSD û komîteyên taybet xelkên reviyayî yên Baxozê pêşwazî dikin. Piştre wan bi nan û av dikin, her wiha birîndar û nexweşan jî derman dikin. بس احنا غادرنا استجابينا انه غادروا الى مناطق امنه فاحنا شفنا اقرب نقطه انه Em derketin, piştî ji me re gotin derkevin ber bi deverên aram ve. Em jî ji deverên DAIŞ'ê derketin û hatin deverên hêzên Kurdî. Spas ji Xwedê re, niha rewşa me aram e. Em dixwazin zarokên me bi nan bikin, alavên germbûnê pêşkêşî wan bikin. Em bê alî ne. Tu peywendiyên me ne bi DAIŞ'ê re û ne bi hêzên Kurdî re hene. Tenê me cihekî aram divê, ku tê de bixwin û razên. العيش والامان بحيث ننام مطمئنين. Li gorî çavkaniyên HSD ji ber şerê wan dijî DAIŞ'ê li gund û bajarokên Hecîn, Sûsê, Şehfa û Baxozê zêdeyî 27,000 sivîl ji deverên şer ber bi deverên wan ên aram ve reviyane. Di nav wan de jî hinek çekdarên DAIŞ'ê yên tevlî hevkar hebûn.